Çekdarên PYD berdewam in di revandin û çekkirina zarokan de û handina wan bi mebesta tevlîkirina wan di navarefên xwe yên çekdar de. Li gorî agahiyên Arkêko li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê, çekdarên PYD zarokeke 11 salî bi navê Yasmîn İbrahîm revandin û tevlî refên xwe yên çekdar kirin. Yeke ji malbata Yasmîn İbrahîm ragihand ku Yasmîn ji dayîkbûna sala 2005 e û li dibistana gundê Korekê dixwende û ew ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin û di dema ku wan seredana navendên PYD kirine û ji wan re gotine ku Yasmîn biçûktir e ta gokaribe çekan hilbigire. PYD ji wan re gotiye ku eger Yasmîn nikaribe çekan hilbigire, ew dikare xizmetguzariyê bike û çayê ji çekdarên wan re çê bike. Her wiha li bajarê Dirbêsiyê jî PYD 10 zarok û ciwanên gotemenê wan jêr 18 salî bûn piştî ku wan han dabû tevlî refê xwe yên çekdar û leşkerî kirin. Li gorî dîmenên ku ragihandina bi ser PYD belav kiriye. Ku kesên goçek hilgirtine temenê wan biçûk e û dibe ku pênûs di destê wan de ba û li dibistanê bana. Neçek di destê wan de ba û li navendên perwerdehiya leşkerî û beriyên herî pêş yên şer de bana. Çalakvanên Kurd li ser vê yekê dibêjin ku eger PYD zarok û ciwanên me han bidana li ser xwendinê, wê baştir ba ku wan han dabana li ser hilgirtina çekan û şer. Her wiha wan çalakvanan da zanîn ku beriya niha PYD bi nehînî zarok tevlî şer dikirin û wêneyên bi vî cûrî belav nedkirin. Lê niha PYD eşkere zarokan direvîne û tevlî refê xwe yên çekdar dike û wêneyên wan belav dike û em nizanin PYD vê yekê serbilind e ta ku wêneyan belav dike yan jî dixwaze bêhtir zarokan han bide biriya wan wêneyan li gorî ku ew çalakvan dibêjin. Tê zanîn ku çekkirin û tevlîkirina zarokan û ciwanên temenê wan jêr 18 salî di yasayê navdewletî de qedexekiriye û li çi cihekî li cîhanê nabe zarok perwerdehiya leşkerî bikin û tevlî şer bibin. Lê PYD qet bi biryarên navdewletî pabend nabe. Nalîn Hesen Ark